devoirs. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tout est radieux pour toi. Blanche-Neige, de ton visage, le bonheur dessine les traits. Et dans le bleu de tes grands yeux, le ciel a trouvé reflet. Blanche-Neige, ton sourire est léger comme un duvet. Blanche-Neige, Blanche-Neige, jusqu'au jour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige, la marâtre ne veut plus de toi. Blanche-Neige, mais tu resteras la plus belle et pour toujours. Au creux d'un bois lointain, tu as trouvé cette nain. Mais dans le miroir magique, malheur, elle a su juger de ta candeur. Blanche-Neige, Blanche-Neige, tu vas devenir femme un jour. Blanche-Neige, dans ton cœur tu sais qu'il n'est pas d'âge pour l'amour. Blanche-Neige, Blanche-Neige. Em li Kraliyeta Geliyê Maron in. Li vê kraliyetê dilşadî û aştî serdest e. Xebereke nû li her derê kraliyetê belav bibû. Kralîçe li bendê zarokekê bû. Îsal xweza gelekî bi bereket e. Erê ji serê vê zivistanê bê navber berf dibare. Ez dixwazim keçikek me ya bi qasî wê berfê pak û spî çêbe. Mizgîn, Mizgîn, xeber hat. Prensesekî nû ya kraliyetê me çêbû. Ji ber vê em gelekî spas dikin. Wî ev keçik ji bo kraliyeta me şansê bîne. Tu qet mereq neke kralîçeya min. Ez ê pitika we re eleqeder bibim. Keçika min a piçûk. Kralîçeya min, nexweşiya we pir hesas e. Divê hûn reheta xwe binêrin û bi ser xwe ve bên. Erê hûn mafdar in, spas. Prensesa biçûk bi qasî pembo spî bû û navê wê ji ber vê sedemê bû Prensesa Pembo. Prensesa Pembo ya biçûk ku bi hezkirina malbat û derdorê mezin bibû, piştî demekê wê biba keçeke bedew û ciwan. Diya Prensesa Pembo, Kralîçe Îzabel, piştî çêbûna keça xwe bi tu awayî ranebû ser piyan. Nexweşiya wê her ku roj derbas dibû girantir dibû. Şekira min, tu bi hevalên xwe re ji bo lîstikê çû daristanê. Erê dayê, texmîn bike min çi dît? Cin, wek di merselokê te ji min re gotibû tê. Bira ji meleka min, tu pir bi şans î. Erê, tam li hember min disekinî û tu dizanî çend heb bûn, yek, du, yê din, sisê. Diya te dixwaze te bigire û xweş hemêz bike, lê Oh. Diya te pir nexweş e. Bîsteke din tu dîsa were dîtina wê. Çima tu naxwazî tiştên ku min li daristanê dîtibûn ez ji dayika xwe re bêjim? Erê lê wextake din divê hebekî bexna xwe berde. Ez ê we xemgîn nekim, soz. Prensesa Pembo ji kerema xwe re. Oh. Temam dayê, ez ê bîskekî dinê dîsa werim. Xwedê rehetiyê bide. Îzabel, heyata min, ez ji te tiqa dikim bi hemî qîreta xwe û qeweta xwe bide ser ev. Bawer im ez mecbûr im we û Prensesa Pembo bi tenê bihêlim. Tiştên wisa tirsak nabêje. Şensa xwe ji nû ve nûkirine ji bîr neke. Hemî tiştê ku ji min tê ez dikim, lê tu jî zanî ku êdî hêwiyek tune ye. Şahê min. Heger ku tu ji min hez dikî, ez dixwazim tu daxwaza min ya dawî binî cîh. Tirsa min ew e ku piştî çûna min prensesa me Pembo xwe bi tenê hîs bike. Ji xwe re hewserekî bibîne bi wê re bizewice. Bila hewsera te baş li keçika me binêre. Bila hezkirin û dilovaniyê bide wê. He? Îzabel, bersivê bide min. Îzabel! Ma çi bû? Ne tiştek e, ne tiştek e prenses. Bi min re were prensesa biçûk. Îzabel! Îzabel! Piştî bi çend rojan. Wê bi biravê darde bikin. Krîstela ku ji dûr ve meriva şah e, hevsera şah ya nû e. Ji ber ku zewqên wê yên cuda hene, gelekî dûrî qraliyetê ye. Ez ê karibim têkevim hundir. Hêvîdar im ku ew ê kêfa we ji qedehekî çayê re bê. Ji min re bibêje, şahbanûya qraliyetê ya berê ji qasî min bedew bû. Bibexşîne. Kêmdariya min qebûl bikin. Hûn ne mecbûr in bersîva min bidin. Aniha hewcedariya min bi we tune ye, hûn dikarin vekişin. Dizanim li ser rûyê dinê jinekî bi qasî min bedew tune ye, tu car. Prensesê Pembo, were nêzî û silavê bide diya xwe ya nû. Prensesa Pembo min pir navê te bihîst û ez bawer im ku em ê bi te re xweş li hev bikin. Ez dizanim ku tu ji gera bi hevalên xwe re ya li daristanê pir hez dikî, ne wisa? Ê baş e wê çaxê em ê tevde şahiyê bikin, ne wisa? Erê! Gava ku hûn herin, hûn ê fikrê min jî bistînin. Sal zû derbas bûn. Îro rojbûna Prensesa Pembo bû. Ew êdî ne zarokeke piçûk bû. Keçikeke xweşik û ciwan bû. Bavo, çi diqewime? Heh. Divê hûn çend cara bibêjim. Berî ku hûn dikevin hundir, divê hûn derî bidin. Bibexşînin ez benî, xelatiya min bû. Prenses vegerin odeya xwe. Ax, hûn diçin ku derê? Tiştên ku min bihîstî rast e, ma hûn diçin şer? Bibexşînî keça min. Ez ê di partiyê rojê rojbûnê te de ne li hinda te bim. Ya girîng ne ev e bavê min. Ji bo ku rojbûna min pîroz bikin wê fersendên me yên din çêbibin. Ne hevceyê ku tu endîşe bikî. Ez soz didim te ku ez ê pir baldar bim. Neçe. Ji kerema xwe re neçe. Divê ez herim. Qraliyetê cîran di bir xetereye de ye. Peyvîra min e ku ez herim aliyê hevalbendê xwe. Prensesa Pembo. Fermo dayê. Em hemû li ber çûyîna bavê te dikevin. Divê em hemû bi wêrek bin û gava ev ne li vir be em li şatoyê miqate bin. Ez naxwazim ku biçe. Êdî em diçin, gava em ne li vir bin, qiraliyetê miqate bin. Erê, heta hûn karibin zû vegerin. Hûn ji bîr nekin, li xwe miqate bin, bavê min. Hadê leşkerno, em diçin serkeftinê. Ez bawer im ew ê di vî şerî bi ser kevin û bi serkeftin vegerin. Ah! Ji îro û şûnda ez ê vê qraliyetê bi rê ve bibim. Yên ku ji dervê qeydeyê min derkevin, ew ê ji vê qesrê bên qewirandin. Hı? Majeste. A veya kincên ku we sipariş dabûn. Hêvîdar im ku hûn Berê ku ez biecibînin. bibêjim min eciband yan neeciband, divê ez biceribînim. Ax ji xwe jî, ji xwe jî Majeste. Ji ber vê min hemû modelên xwe anîn. Ji bo ku fikrek bê me, divê em li ser we bibînin. Hum. Min ne rengê wî ne jî fesilandina wî eciband. Lê dîsa jî ez ê biceribînim. Kerem bikin Majeste. Ji baweriyê der e. Min berê saloneke ewqas mezin û bi ewqas alavên xweşik dagirtî nedîbûn. Min dixwest ku ez li vir bijîm. Oh! Oh! Patron! Patron werin li vê keçikê binêrin. Vê keçikê! Kîjan keçikê? Ev keçik, bi qasî kulîlkên ku dayê hev xweşik û narîn e. Erê, ev keçika ciwan, Prensesa Pembo ye. Salan ew xweşik kiriye, lê hîn jî pir biçûk e. Biçûk e lê xweşikbûnekî we ya mirov xwe li ber nagire heye. Rûyê we bi qasî melekan saf e. Hûn li ku dinêrin? Kêfa we ji wî kirasî re hat? Ev kiras? Ava ye fîkrê min ji bo vê kirasê. Hadê her du ji vir herin. Tiştekî ji vê xerabtir vê tu nebûye. Sason gorê ku min bihîstiye di qraliyetê de nêçîrvanê herê wêrek û herî baş tu yî, hirç û gur te natirsînin. Ez bawer im ku zilamê ez lê digerim tu yî. Nav milên te fireh, tu wek şêran bi hêz î û di qraliyetê de zilamekî herî bêtirs î. Ava ye, ev avansa te ye Sason. Nêçîra te ya vê carê pir hêsan e, kîroşkek piçûk û spî. Ez li vir im. A? Ez ê we zeft kim. Ha, ava ye, kîroşka piçûk û spî. Ya ku tu yî bikujî li vir e. Ev çi ye? Yan tu ji zarokekî piçûk ditirsî? Tu ji dêwla bitirsî, ji hêrsa min bitirse. Pêdêwiya min bi te heye û tu mecbûr î ku fermanberiya min bikî. Sibê tu yê Prensesa Pembû bibî daristanê û bikujî. Dilê vê ji min re bîne. Hê roj neçûyî ava, divê xwîna wê biherike. Divê ez çi bikim? Divê ez fermanberiyê bikim yan nekim? Kuştina Prensesa Pembo, Xwedayê min aliyê min bike.